Oromo mezintirîn grûpê etnîkî yê Etiyopî ye ku li roja şembiya borî fîstevala salane a supasguzariyê Irreecha pîroz kir. Bi hebûna asayîşeka bihêz û beşdarbûna rêjeka yekcar kêm ya xelkî ji ber rewşa aloza siyasî û belavbûna vayrusa korona. Em hemû li vir kom bûn da ku cejna Irreecha pîroz bikin, ji ber ku ew nasnameya qabîleya Oromiya ye. Ev cejn jêderê keyfxweşiya me ye. Jêderê aramiya me ye. Berî fîstevalê bi sedan kes ji layê asayîşê ve hatine girtin û bi tawana plankirina hêrişên tîroristî hatine tawanbarkirin û xelkê nava bajarê Edîs Ababa yên ku mask û cilkên spîn wekî rengê alayê herêmên Oromiya li ber da, bi kêmî şeş caran lêgeriyan li hember wan hat kirin û li gel hebûna sayên polîsan li gelek navçan. እኔ የመጣሁት ያው የታወቀ ነው። Em ji bo pîrozkirina cejna Irreecha hatine vêrê. Irreecha bi zimanê me wateya roja spasguzariyê dide. Lê îsal ji ber vê rewşa niha me nikarîbû bi temamî vê cejnê pîroz bikin. Her sal bi sedan hezar kes beşdarî vê fîstevalê dibûn. Lê ev sal e rê hate dan ku bi tenê çend hezarek beşdar bibin. Li dema ku Oromo mezintirîn grûpa etnîkî ye, ew derbirînê ji nehêlana givaştin û berberevkirina xwe dikin. Û her wisa Serokkomar Abiy Ehmed ku êkem serokê qebîla Oromo ye li welatî, ew rastî rexneyeka mezin dibît û qebîla Oromo dibînin ku ew karekê baş ji bo xelkî naket. ምክንያት ለራሳችን ለጤናችን ለሰላማችን ተብሎ ስለታሰበ Egera kêmbûna beşdarbûna xelkê ji bo tenduristî û parastina me baştir e. Ji bo vê yekê kêm kes hatine daxwazkirin da ku beşdar bibin. Bi vî rengî mirovên ku cejnê pîroz dikin dikarin xwe ji COVID-19 biparêzin. Em rêzê li amojgariyên hikûmetê dikin. Ev fîstevala Irreecha li destpêka werzê baranê dest pê diket ta ku di mahiya werzê dirînê.